Belê, temaşevanên hêja dibe ku kes gelek kes nizabin ev çiyayê Kurdan li ku derê dikeve, çiqas Kurd li wê derê dijîn, ji çend eşîretan pêk tê, dîrok û demografiya çiyayê Kurdan çi ye? Ez ê di vê înfografîkê de ji we re behsa dîroka demografiya û dîroka çiyayê Kurdan bikim. Çiyayê Kurdan li Sûriyê ku dibêjin Ew Kurd dibêjin xelkê ku li wê derê dimînin dibêjin Kurdan em ji bîr kirine ev demeke jiyana wan di xeterê de ye û hawara xwe digihînin ku gelê Kurd xwedî li wan derkeve. Ev çend çend roj in çiyayê Kurdan li Laziqiyê weke ku me gudarî kir ku piraniya xelkê wê Kurd in bi tundî tê bombebarankirin û bi piştgiriya Rûsya artêşa Sûriyê dixwaze bi temamî dest deyne ser wan çiyan. Balafirên Rûsî jî ji balafirxaneya Himêmîm Êrişî weke ku hûn dibînin Laziqiyê meqerek yanî bargeheke eskerî ya gelekî mezin e. Artêşa Sûrî li parêzgeha Laziqiyê pirraniya hêza xwe li balafirxaneya Himêmîm bi cih kiriye. Ji wê derê êrişî ser çiyayên Kurdan dike. Çiyayên Kurdan li wê derê weke ku me guhdarî kir xelk li wir gelekî perîşan bûye, nizane nizane çawa bijî, koçber dibe û doza alîkariyê dike. Çiyayên Kurdan ji du nahiyeyên sereke yên mezin pêk tê. Ji du bajarokan pêk tê, bajarokê Selma û bajarokê Kinisba û di nava her du bajarokan de jî 65 gundên Kurdan li çiyayên Kurdan hene weke ku hûn dibînin du nahiye ne ev ev devera çiyayên Kurdan e Kurd li vê derê dimînin du nahiyeyên sereke ne Selma û Kinis Kinisba nahiyeya Selme ji gundên Selma pêk tê gundê Dorîn, Tirtiyah, Merc, Xoxe, Kifrdilbe, Elkom, Moraniyat, Merîc, Saqiya, Kert, Bisû, Bisûfa û gelek gundên din hûn dibînin navên wan gundan jî hinekî pir zehmet in. Ev ev gundên sereke yên nahiya Selma bûn. Gundên nahiya Kinsbe jî ji gundên Kinsbe xwe jî gund gundek heye girêdayî nahiyê bi navê Kinsbe ye. Gundê Şelef, Eyn El Qantara, Wadî Basûr, Bilê, Mecdel Kixiye, Kebanê, Nişba, Ebû Rîşe, Mizîn, Wadî Şêxan, Humrat, Sehaqîr, Box Xirbe, Sermaniye û hejmarek ji gundên din pêk tê. Navçeyên çiyayên Kurdan jî li Laziqiyê bi cihên stratejîk li Laziqiyê têne naskirin û sînorê Kurdan jî digihê navçeyên Elewiyan li parêzgeha Laziqiyê her wiha li başûr û bakurê rojavayê wî çiyayê jî çiyayên Turkmenan hene ew jî niha bi destê artêşa Sûriyê de ye balafirekî Rûsî jî li wan çiyayên Turkmenan ket û hejmara hejmara akinciyên yan jî xelkên çiyayên Kurdan li gorî amaran di navbera 80 heta 90,000 Kurd li parêzgeha Latiqiyê li çiyayên Kurdan dijî. Ka em binêrin çend eşîret li çiyayên Kurdan hene. Kurdên Çiyayê Laziqiyê ji çar eşîretên sereke yên Kurdî pêk tên. Eşîreta Mûşan bi mezintirîn eşîreta Kurd li çiyayên Kurdan tê naskirin û li nahiya Selma û gundên derdora wê bi cî bûne. Malbatên naskirî yên wê eşîretê jî malbata Hecî Şemdîn, Hemdo, Fato, Şakir, Sîno, Hesîno û Birîmo. Ev malbatên sereke yên eşîreta Mûşan in. Eşîreta Ocan duyem eşîreta mezin ya çiyayên Kurdan in. Ev jî eşîreteke gelekî mezin e. Li gundên Kinsba, Nişbam, Şelef û hinek gundên din yên nahiye Kinsba û ji malbatên Zuhûrî, Bazîdo, Mûsa, Xelîl û Xelîlo pêk tên. Eşîreta sêyem eşîreta Kîxiya yan jî Kaxûda ku ji her du eşîretên din bi hinekî biçûktir e, ew jî li gundên Kîxiya û Diwêrka Biroma Ara dijîn ji malbatên Hec Bekrî, Bekdaş, Biro, Bikûr, Elî Axa û Çolaq Begê pêk tên. Hinek ji wan eşîretan jî li Sûriyê gelekî naskirî ne. Dema ku behsa wan eşîretan dikî, Yekser tu dizanî ew eşîret Kurd in, weke Birîmo û Bektaş û eşîretê din. Eşîreta çarem jî eşîreta Şêxan e. Eşîreta Şêxan li Wadî Şêxan, Mizîn, Îdo, Qestil dijîn, malbatên vê eşîretê jî Şêxanî, Oso û hinek malbatên din yên sereke yên vê eşîrê hene weke ku hûn dibînin çar eşîretên sereke yên çiyayên Kurdan hene piraniya malbatên Sûriyê jî bi van eşîretan tên naskirin. Em werin ser cihên stratejîk yên çiyayên Kurdan. Em binêr ev çiyayên Kurdan çima ewqasî girîng e û çima hikûmeta Sûriyê jî îsrar dike bi bombabaranan dest deyne ser van çiyan. Kurd di serdema Selaheddînê Eyûbî de hatine vê navçeyê û xaçperest yan jî selîbî, mesîhî ji wir derxistin û Selaheddîn Eyûbî digot wê rizgarkirina Qudsê ji çiyayên Kurdan Laziqiyê dest pê bike. Ji ber vê yekê jî Kurdên Selaheddîn, Kurd Selaheddîn hemû navçeyê yan jî Kurdên Selaheddîn wê derê jê re dibêjin, hemû navçeyên ser bi Laziqiyê ve kontrol kirin wê demê. Çiyayên Kurdan hevsînorê Laziqiyê, Idlib, riya Heleb yanî cîranên çiyayên Kurdan Heleb e, Laziqiyê ye, Idlib e û Hema ye. Çiyayên Kurdan dikeve nav sînorê van her çar muhafaza yan jî parêzgehên Sûriyeyên sereke, Laziqiyê, Hema, Idlib, Heleb. Yanî eger çiyayên Kurdan werin kontrolkirin yanî kîjan hêz çiyayên Kurdan kontrol bike dikare gelekî bi rehetî parêzgeha Latiqiyê ku ku fermandarên sereke yên Hizbullaha Libnanê, yên Rûsî û yên Sûrî li wê derê dimînin yanî Laziqiyê qeleya keleha hikûmeta Sûrî ye. Çiyayê Kurdan bikeve dest kîjan hêzê bi rehetî Laziqiyê dikeve dest wê hêzê û pişt li hikûmeta Sûrî tê şikandin. Ev bû înfografîka me xwest bi kurtî çiyayên Kurdan bo bidin naskirin.